Êvar baş guhdar û bînerên hêja, şopînerên Bûyer FM li ser pêla 103.5 Qamişlo derdora wê hûn li me guhdar dikin bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me jî temaşe dikin xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike. Berê vê xelekê mêvanê bernameya me nivîskar û lêkolînerê Kurd Nayif Çibîro ye. Dem baş mamoste. Dem baş. Tu bi xêr hatî. Sax bî. Gelek spas ji bo te. Belê guhdar û bînerên hêja destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurte jiyana mamoste Nayif Çibîro amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar û lêkolînerê Kurd Nayif Çipîro li gundê Xalid Giloyê girêdayî bajarê Qamişloyê sala 1959 an çavê xwe li jiyanê vekiriye. Qonaxa seretayî li dibistana gund û ya amadeyî û duwayî li dibistanên bajarê Qamişloyê bi dawî kirine. Derçûyê Fakulteya Mafnasiyê Zanîngeha Helebê sal 1988. Nivîskar Nayfê Cibîro bi zimanê erebî di warên taybet di gastîna ol û dîrokê de dinivîsîne. Pêre jî gotarên siyasî, ramyarî û rexneyî di gelek rojname, kovar û malperan de belav kirine, ji wan rojnameya Bûyer Pressê, malpera Welatê Me, malpera Kulîlk, kovara Pînûsa Azad, rojnameya Kurdistan. Li rex çand û nivîsandinê lêkolîner Nayif Çibîro ji sala 1973 an ve mijûlî xebata siyasî bûye û li gel Partiya Çep a Kurd li Sûriyê kar kiriye. Ji sala 1980 ve ew tevlî xebata siyasî li gel Partiya Hevgirtina Gel ya Kurd li Sûriyê bûye. Di salên notî de Dûrî karê siyasî bûye, di van salên borî de careke din vegeriyaye karê siyasî, ew anha endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê ye. Çibîro yek ji damezrênerên Navenda Rojava ya Lêkolînên Stratejîk ya li Qamişloyê sal 2012, her wisa jî di salên 2016, 17, Li dozgeriya bajarê Qamişloyê ya Rêveberiya Xweser xebat kiriye. Ew ji damezrênerên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê ye û sala 2021 ê weke cîgerê Serokê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê hatiye hilbijartin. Berhemeke çapkirî ya nivîskar Nayif Cibîro heye, ew jî bi navê El Zeredeştî ye, ji weşanên Weşanxaneya El Zeman. Sal 2024 pirtûk û lêkolînên wî yên destnivîs jî ev in, Berhemek bi zimanê kurdî bi navnîşana Wateya Pend û Gotinên Bav û Kalan, Mukaşefat fî Zemen-i Cehîm, El Kurd we Kurdistan, Muqawemet Kobanê, El Ustura, El Kurd we Zakire El Mefqude. Nivîskar Nayîfê Civîro aniha li bajarê Qamişloyê jiyana xwe berdewam dike. Dubare dembaş guhdar û bînerên Bûyer FM her wiha dembaş ji bo te mamoste Nayif. Dem baş bo we jî. Belê destpêka dîdarê em hinekî we vegerînin heyam û salên pêşîn. Qonaxên xwenasîn û guhdana bi çand, dîrok û keleporê. Bêguman ev na ez nikarim demeke yanî tarîxeke jê re bihedîm ji ber ku piştî xwendina cama piştî min xilas kiriye 88 a û tey wê de xwendina pirtûka Min qut yanî jê qut nebûma. Tim û tim bêhtirê xwe jî belkî di wek raporê de jî hate xuyakirin. Di warê olî de, di dîroka ola de ê giştî yanî ne wek olek naskirî mesela me bêjin îslam bê yan yehûdî bê yan mesîhî bê bi rengekî giştî li ser ola min dixwend û heta 2011 piştî wê teban weke hûn dizanin rewşeke nû çêbû û warekî nû çêbû û. Tiştine nû derketine holê. Mamoste ev ev xwenasîn û hezkirina ji xwendinê bi giştî, ji çandê û ji ev babetên olî ku wan hate anî ziman, ew hezkirin çawa li ba we vejiya û geş bû? Bandora kê hebû? Em bêjin di zaroktiyê de yan jî di xwendinê de bandora ti kesî yan ti rewşî li we hebû? Bi rastî di biçûkaya xwe de belkî ez bi xwe hinekî nêzîkî dîn bûm, olê bûm. Wek wek misilman yanî min bi xwe li mêj dikir û min rojî digirt û û min Quran dixwend û û ji pey wêne wilo hinekî min guhdan bi mesela olî kir û ji mesela îslamê ez berferehtir li ser va olê dî min xwest ez zanibim û berdewam kir. Yanî ev mesela ji pey ne rola keskî li ser em hebû. A ku ez bi xwe pê muteesir bûm û ez bi xwe mesela di jiyana xwe yê hê xortanî de ez hinekî oldar bûm. Û ji pay wêna bêtir mesela min bû li ser mesela olî û siyasî yanî ji bîr neke ê min ne mesela olî tenê ye beşê siyasî jî û meseleya siyasî ve zikirê didim yanî her du beşa ez wek hev û wek hev nêzîkî dibim û wek hev jî ser dixebitim. Belê mamoste ji xwe niha te anî ziman Yanî xebata we di warê olî de û di warê siyasî de her wiha guhdana we bi mijarên çandî û dîrokî jî heye. Ew heyamên destpêkê di destpêka him guhdan, di destpêka ev xwenasîn wê çaxê tevger û bizava çandî û rewşenbîrî li herêmê çawa bû? Her wiha têkiliyên rewşenbîra çawa bûn wê heyamê? Ê di wê demê de niha berî 2011 û û bêhtir jî di wa salê berî 2000 de kesê ku li mijûl dibûn ser meselê xwendinê, li ser meselê heta kurdiyetê û meselê wêjê wêjeya kurdî û heta ya bi zimanê erebî û Bi va zimanê dî jî bi rastî gelkî kêm bûn. Yanî ê ku bi va mesela mijûl dibûn gelkî kêm bûn yanî. Dihatine jimartin. Dihatine jimartin. Lê bêhtirê xwe ez karim bêjim yanî di heftê û sisiye de dema ku ez hatim bajêr û me me sefê hefta xwend û ez tevlî karê siyasî bûm bêhtirê xwe guhdana me bi meselê xwendina Wêje û dîrok û û va meselê her wî jî ji pey karê mî siyasî hatiye. Ji ber ku ez ket tevlî karê siyasî bûm. Di partiyê siyasî de kar kir. Partiya çep de. Û ji wêna yanî berdewamiya wêna û heta weke îro ji pey karê mî siyasî bû. Karê mî netewî wek kesek kurd. Baş e mamoste niha wî heyamî têkiliyên nivîskar û rewşenbîran çawa bûn? Têkilî hebûn, şevbihêk dihatin lidarxistin di wan salên hefteyê ku niha tu behs dike? Dihate lidarxistin bes bi rengekî veşartî bû. Yanî tê bîra min meselen wek cejna Newrozê dema ku 21 Adarê êvara cejna Newrozê kombûn çêdibûn li mala wek li ser dîroka Newrozê dihat axaftin û û xêrî wê jî gelek cara civatê wêjeyî çêdibûn meselen kesek dihat kelfandin û li ser mijarekî rewşenbîrî bê binivîsênê û wek dîrasekê û munaqeşe bibê û di wa civata de jî teban veşartî bûn ne hişkere bû. Ji ber rewşa. Ev meselê emnî bûn. Belê. Baş e mamoste niha em behsa qonaxa nivîsînê li ba we bigirin dest. Ji xwe guhdana we bi babet û mijarên olî kengî we biryara nivîsînê da mamoste Nayif? Bi rastî mesela nivîsandinê heta 2011 jî wek gotar ma gotar min nivîsandin lê wek pirtûk me me pirtûk dixwendin. Ana mektebke me hebû tim û tim pirtûkê yê ku min dixwendin li cem me li mektebê bûn û hinek li malê bûn yanî. Li mektebê bana min dixwend û diçûme malê min dixwend heta dostne me hevalne me. Heta ev gotin ji me re got ku çima tu nanivîsî. Ê min bi rastî ez nêzîkî mesela nivîsandinê bûm ne wek in wela ez wensa xwe pê bînim. Kesin mesela niha nedivîsin ji vir û ji vir û ji vir dine hevdu. Ê me dema ku mesela me ew pirtûkê lêkolînera min dixwendin, mufekkirîna min dixwendin, min dît ino gerek yek Baş pêkhatî bê ji bo yek heqê nivîsandinê bidî de. Wek meselen em ê bêjin wek mufekirê Sûrî Fîras Sewah dema em pirtûkî dixwendin min digot gelek ji min re divê heta ez karibim ez halo binivîsim. Lê piştî 2011 dî min dî ku nivîskarê me Pirtûk ne derdixin şixulê sed rûpelekî ye û tev dane hev e û ji Fîsboka û ji Google dane hevdu û yanî bi rastî tişt newil û pûç û vala. Ê min dê ew îmkaniyatê li cem me heyî bêhtir heye. Ji va kesa bêhtir. Ez nû ez min dest pê kir û min ji xwe re kire kar yanî û ez me warê nivîsandinê de jî ez kar dikim. Baş e mamoste dema te biryar stand ji xwe we beşê xepartinê ji hemû beşên nivîsînê beşê lêkolînkirinê ev beşê ku bi rastî bi teşqele yê çima we ev beş bijart mamoste Naîf? Beş Lêkolînkirin. Lêkolînkirin taban bi rastî ev ê li cem me karê lêkolînê karê Herî bi nirx e, karê herî bi qîmet e û ne her kes karê ra jî vî barê hene. Yanî heta ku tu pirtûkekê di meseleyê lîkolînê de tu binivîsînî û tu hazir bikî ji bo çapkirinê bi rastî divê bi kêmayî bi kêmayî dihê kitêba te xwendibê. Mesela pirtûka mî Zeredeştiyê jêderê wêne 102 jêder in. Yanî 102 kitêb min xwendina heta me pirtûkek çêkiriye. Yani ne wek ez çawa mirî meyzan inu mesela lîkolînê ne ne lîska zarok e. Belê. Mamoste bijartina te ji beşê lêkolînkirinê, beşê xepartinê ji hemû beşên dîtir ji girîngiya vî beşî, ji peywîstiya me bi berhemên lêkolînan hatî yan ji hizkirina te ji vê mesela xebata lêkolînkirinê hatî? Bêhtir te behs kir, baş bû te got, saet xweş. Bêhtirê me a ku me guh da lêkolînê, behs wek dîrasa, bêhtirê xwe jî ji mesela netewî hat. Yanî dema ku ez dîrokê divegerim û ez dîrokê dixwînim meselen ola Zeredeştî oleke herî kevnar e û berî ola Yehûdî ye û Mesîhî ye û Xiristiyan û ya Îslamî ye û ola sê împeratoriyê Farisî bû çime îro behsa wê nayê kirin. Çime şerê wê hewqa hatiye kirin. Çima jêder tune di derbarê de? Çima jêder tune ne, çima gelkî kêm in. Çima şerê wê tê kirin. Mesele girêdayê bi netewa vî kesî ve qewmiya Zeredeşt bi xwe. Yanî a dîtir meselen çima Miletê Kurd miletekî hewqa kevnar e. Miletê Kurd ne ji ti welata hatiye û haciriye wek dibê şiûb muhacir e. Milet ji cihekî hatiye guhestin çûye cihekî dî. Miletê Kurd ji esasê xwe de li ser axa welatê xwe ye û çima heta niha ne xwedî dewlet e. Lêkolîn wî yanî dibê kar ji min re dibê ez nas bikim. Belê. Ew esbab çi ne? Çima miletê me maye bêndest? Çima ew çi rê û şivîlê ku hene ku dijminê me karê hîlê li me bikî? Dibe bersiva gelek pirsên ku em lê digerin. Baş e mamoste niha hin berî hinekî te anî ziman ku karekî ne hêsan e, xebatekî pir jêr tê xwestin xebata lêkolînkirinê. Gelo pîvanên amadekirina berhemên lêkolînan, em bêjin şert û mercên wê çi ne? Şert û mercê ew pîvanê lêkolînê ji kesê nivîskar re taban çi dibêjinê bi erebî dibê usûl el-behs el-ilmî. Yanî bi rastî ez dema ku ez tiştekî binivîsim û ez pirtûkekê çêkim û ez behsa gelek tiştî dîrokî bikim divê jêderê me hebin. Divê ez heta rûpelê wa jî dera ez bidime xuyakirin. Yanî wek di pirtûkê de di haşî de tê nivîsandin heta ku ew Tiştê min gotî bibê bi nirx û bi qîmet divê usulê behsê li ilmê ez pêk bînim. Ne min tiştek ji xwe gotiye. A dîtir kesê nivîskar ê lîkolîner çênabê wî rengê meyldar koratî meyldarê tiştekî bê. Yanî ez wek kesek kurd lêkolînê ser dîroka kurdî dikim, divê ne bi koratî ez heta ez ez ji xwe meyldar im. Lê divê ne bi koratî bê, ne bi bi atîfeke koratî bê ez meyldarê wê bim. Divê ez mewdûîyet usul el behs el ilmî divê tu heqê tişta bidiyê de wek tê xwestin. Gelek musteşriqîn ê ku nivîsîne Yekê li wa vegerê çi gotine. Kêmayî heyî yek divê bidê xuyakirin û tiştê baş jî di dîroka kurdî de divê wê jî bidê xuyakirin. Wek lêkolîner divê bi rengekî ku Heqê wê bidiyê nivîskarê alemê, mufekirînê alemê, lîkolînerê alemê hene wa çawa nivîsiye, çawa li ser va mijarê wilo sekinîne, divê yek jî nefsa wê riyê kar bike. Belê mamoste te hin xal anî ziman di derbarê pîvanên amadekirina berhemên lêkolînan ku divê bijê der bi, bê xuyanîkirin bê ji kîjan rûpelî, ji kîjan jêderî her wiha di derbarê em bêjin, Di derbarê alavên ku li ba yê nivîskar yan ya lêkolîner ji bo dan û derxistina berhemeke em bêjin bi nirx divê yek alîbûn li ba tune bi bi mewdûîyet binivîsîn. Ji bilî vê yekê çi alavên henin ku gerek li ba yê lêkolîner peyda bin? Xeyrî vê ne ji xwe ev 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 weke dibê şertê esasî ne lêkolîner heta ku qedr û qîmetkî bidê xwe, bidê nivîsandina xwe, bidê wê taba xwe, bidê wê keda xwe qedr û qîmetkî bidê te divê va şirûta ser xwe bitebqênê. Meyldar bê, meyldarekî ne kor bê. Hisker bê ji ji netewa xwe re ne hiskerekî kor bê. Ne ji wî rengî ez nêzîkî bibim wek gotinek kurdî heye dibê wek mitirba ez şabaş he bidim ji qewmiyeta xwe re. Felekeddîn Kakaî ji xwe nivîskarekî xuya ye û wezîrê seqafê Herêma Kurdistanê bû vê gotinê dibêje dibê dîroka kurdî bi sê renga hatiye nivîsandin. Wek lîkolîn yanî dibê kesê ji va qewmiyatê dî wek ereb, wek tirk, wek furs û muessesatê va dewleta hatine nêzîkî dîroka kurdî bûne şewihan ne, jev dixistine, tiştê rast negotine, wek xwe gotine. Dîroka kurdî lewitan ne. Dibê red fiila vêna kesê nivîskarê kurd jî hatiye wek red fiil tiştê ne ê wa jî kirine ê xwe. Ev jî xelet e. Ev jî şaş e. Lê dibê ê ku rast nivîsiye, ê ku baş nivîsiye ew kesê musteşriq ew ê ku usulul behsil ilmî di lîkolînê xwe de pêk anîne dibê ew jî bes hindik in. Heta nivîskarê kurd rastî Tiştekî baş bidê ji bo wî netewa xwe, ji bo wî qewmiyeta xwe. Tabeke mezin jê re dibê lê jêder jî heta niha kêm bûn bi rastî. Aniha piştî 2011 piştî enternet çêbûye, piştî ew jêder meselen heta ji enternetê dikarê bi sîxa PDF ji enternetê bikişênê ew jî bi destêkî dikevin wekî dî jî pirtûk lê jêder jî Bi rastî niha têne peydekirin. Berê tune bûn. Ne enternet hebû. Heta ew pirtûkê ku te dixwest ji xwe re bikê jêder li mekteba nedihatin firotin, memnû bûn. Belê. Belê ji xwe peydakirina internetê û ev pirtûkên bi forma PDF ev gelekî hêsanî hêsankirin ji bo kesên ku bixwazin lêkolîna binivîsînin. Ji wan re derfeta pêşkêşkilê mixabin ta niha jî belkî berhem bêtir ew jêderan jêderana bi zimanê erebî ne yan biyanî ne îngilîzî ne bi kurdî hîna jê kêm in. Di bahweriya min de niha ji xwe zimanê dayikê zimanekî sereke ye û û divê yek guhdanê pê bike û pê binivîsêne û ev beşê ziman zimanê dayikê ji xwe divê yek nikarê jê biqere yanî û heta pê binivîsêne jî lê divê em ji bîr nekin dîroka xwe û tiştê ku em dixwazin. Divê em ji bîr nekin, divê em zimanê ne kurdî tenê. Bi zimanê erebî bê, zimanê îngilîzî bê, bi zimanê farisî bê, em bi zimanê wan jî binivîsên bera ew bizanibin ke em çi dixwazin. Dema em bi zimanê xwe tenê binivîsînin û em xwe di nav xwe de bi zimanê xwe tenê bixwînin, me tiştek bi ser nexist dema ku ecanib û Ev netewê dî nizanim ka em çi dixwazin. Ji bo wilo dirûrî ye em bi va zimanê dî jî bixwînin. Yanî ew xidmet ke ez ne gelkî ez ne biçûk dibînim dema ku di va zimanê dî bi zimanê erebî yanî. Na mamoste mebesta min çi bû ji pirsê ku niha gelek xwendekar xwendekarên me çêbûnên zanîngeha Rojava carna jî em bêjin projeyên em bêjin wek heleqet behth bi erebî ji wan tê gotin. Dema ku tên li jêdera digerin belkî jêder kêm in yên ku bi zimanê kurdî dema tu jêderekî bi zimanekî biyanî bîne dibe ku gelek rastî gelek zehmetiyan tên wek meselê wergirandina têgehan yan jî peydakirina têgehên di warê lêkolînê de carna jê divê tu çêke yan jî tu nêzî wan gotinan tu wergerîne bi wateyê ne ku têgehek resen heye Ge gerek lêkolîner yan bêjin merceek hebe ku li ser erê kiribin ge ev têgeh ji bo vê wateyê. Rast e, niha zimanê kurdî ji xwe ji ber ku yanî çi li Sûrî bê, çi li Tirkî bê, çi li Iraqê bê, belkî li Iraqê hinkî sifikatî hebû lê zimanê kurdî memnû bû. Belê rast e. Zimanê kurdî yanî miletê me nizanîbû zimanê xwe bixwînê û binivîsênê ji ber ku memnû bû. Ji bo wilo jêder bi zimanê kurdî ji xwe wê kêm bin. Ji ber vê yanî ji ber ku va enzîma zimanê kurdî mena kiriye ji ber ku ew zanên mirina miletekî bi mirina zimanê wî ya. Ev yek a di duwa jî yanî zehmetî di vê de jî hene. Ji ber ku heta niha kurd bi xwe netefiqîne li ser wek mesela di erebî de dibê mecmea luga el erebîye di zimanê kurdî de levhatinek çênebûye ser mesela gotinê kurdî di li Sûrî bê çi li Iraqê bê çi Tirkî bê çi li Îranê bê çi li alemê bê no ew zanezimanê kurdî ê zana ku werin lev bikin Wek qamûsekê, wek jêderekê ser zimanê kurdî ku timam te lê vegerê û bibê jêderek û bibê lêvegerek ji bo kesê ku di mesela zimanê kurdî de bişixulin. Heta niha jî ev jî zehmetî jî heye. Ji bo lo jî gelek dinivîsin li cihekî dinivîsin cihekî dî dimêzîne ku ne wek hev ne. Yanî tenaqud heye. Belê mamoste niha hûn lêkolînkirina di kîjan warî de zehmetir dibînin? Em bêjin warên olî, dîrokî yan çandî? Kîjan zehmettir e? Ez dibêjim di warê nivîsandinê de beşê lêkolînê ji tevî zehmettir e. Vêce lêkolîn di çi warî de bê? Lêkolîn lêkolîn e. Lêkolîn di çi warî de bê? Zehmetiya wê heye. Yanî ne lîkolîn çawa ye behs dîrasê yanî dîroka kurdî de bê, di mesela olî de bê, di mesela felsefî de bê, çi warî de bê madem kî navê lîkolîn e, dîrasê ye, behte lêker e. Heta bi kurdî xwe tê dibê lîkolîn yan tu dikolê û tu tiştê veşartî digerî. Tu dibîne hemû Tiştê veşartî digerê. Ew zehmetî ne. Zehmet zehmetiya nivîskariyê bêhtirê xwe di lêkolînê de ye ji ber ku gelek ked û te'b jê re dibê. Mamoste niha wextê. Bes no ez dixwazim vê jî bê ji bo wilo jî nivîskarê lêkolînê kêm in. Belê, ji xwe ez ê vê pirsê bikim rastî xuyayê û em dizanin ku di nava liv û tevgera nivîsînê li Rojava lêkolîner yên herî kêm in. Yanî em dibînin helbestvan henin, çîroknivîs baş çêbûnin, her wiha beşên dîtir lê lêkolîner hîn kêm in mamoste. Kêm in wek min got ji ber ku karê wê te'bek zêde jê re divê. A dîtir ew kesê ku di lêkolînê de bişole divê berê kedeke wî hebê, berê te'bî bê, Baş xwendibê, berê baş xwendibê, berê mexzûnek wek bingehek li cemê hebê û berdewam bike, bikemilêne, warekî ji xwe re hed dêne, wê dîrasekê, lêkolînekê ser çi çê bike, bê ku berê melûmat cemê hene. Girîngiya lêkolînê di vê meselê de jî bêhtirê xwe meselen di warê me îro roja ku îro em tê de jiyan dikin dirûreta wê, girîngiya wê ji her tiştî bêhtir e. Ji a helbestê bêhtir e. Ne ku helbest bêqîmet e ya gereke yek nenivîsênê bes her tiştek wextê wê heye. Meselen Aniha belkî em tev de dizanin wextê sînema hebû. Dewlet ê miletê ku dewletê we hebûn daymen filmê komîdî dayîn. Bes miletekî ku bindest bê filmê komîdî jê re ne lazim e. Ji ber ku karekî girantir jê tê xwestin. Di warê me de jiyana ku em tê re derbas dibin lêkolîn ji me re lazim in. Lêkolîn Ew e ya ku hişmendiyê çêdikê, a ku aqil çêdikê. Helbest çîrok mesela bêhtir halek terfîhî ye bêhtirê xwe. Halek derkevê çolê û helbesta bêjê bi tebîa re. Bes ew jî gerek hebê bes girîngiya wê bêhtir lêkolînê re ji ber em bi hacetê wê ne bêhtir. Belê niha tu dibînî ku dem dema lêkolînê yî ji bo diyarkirina Rastiyan û rewşa heyî her wiha hemû beşên wêjeyê bi awayekî yan bi awayekî dîtir dibe mîna mirêkekê ji civakê re û rewşa heyî. Mamoste ji xwe me got ku lêkolînerê me kêm in, helbest û beşên dîtir pirtir in. Ev yek ji zehmetiya em bêjin xebata lêkolînkirinê yê yan jî westan nabe ji bo nivîsandina lêkolînan. Ê lêkolîn yek jê ji xwe wek min got zehmetiya wê, heta zehmetiya nivîsandina wê, divê di ziman de jê hatî bê, divê di dîrokê de jê hatî bê, divê di di meselen wê lêkolînek li ser beşek siyasî çêbike. Divê kesekî pêkhatî bê, jêhatî bê, tecrûbeke wî siyasî jî hebê. Yanî lêkolîn Heta karê lîkolînê dikeve xidmeta ew kesê ku qiyadê dikin û ronahiyê li pêşa we vedike lîkolîn. Li pêşa kesê siyasetmedar, li pêşa qiyadata ronahiyê li pêşa wan çêdike. Belê mamosta, demek him ji tunebûna karînan li gorî nerîna te, him jî Nizanim eger tê yanî mesela ku gelek pênûs berê xwe didin nivîsîna wêjeyî ev jî bandora xwe dike? Berê xwe dine ya sal ya ku hesan e û ya ku ew taba zêde jê re nabê. Ew xwe bêhtirê xwe jî eyme li gor min ew dixwazin ji ber ku lîkolîn ew na tabeke mezin jê re dibe. Hesanî xwe kê nivîskar navekî nivîskariyê li xwe bike. Çîrokê dua ya çend helbestekî binivîsê, xwezka ew helbest jî ez ne helbestvan hene, lakin gelek hene teadêr helbest li helbestvana dikin, ê heqîqî dikin, li çîrokvanê heqîqî dikin. Belê dibêje ku gelek kes xwe dikin bele li çîrokê û li helbestê û ne helbestvan in û ne çîroknivîs in. Bes li gora modelê ew jî dixwazin ew jî. Belê Ev yek jî dibe ku sedemên wê gelekî hebin, yanî ew kesên ku rê ji wan tê vekirin ku bên nasîn helbestvan û çîroknivîs û ew bi xwe berhemên wan ne di wê astê de bin. Ne di wê astê de ne, yek jê xwe bikine nivîskar ya di dua warê ku em tê re derbas dibin heta gelek li bi navê helbestê bê, bi navê nivîskariyê bê, bi navê rewşenbîriyê bê heta bûye mesder Ji irtîzaqê ew ji meîşetê re. Mamoste ev berpirsiyariya kê yê di radeya yekem yê nivîska yê ku xwe dide nasê nivîskar û nenivîskar yan civak yan aliyên dîtir dibe ku hebe? Bêhtirê xwe berpirsiyarî ya mesûliyet bêhtir dikeve ser milê tevgera siyasî de. Yanî dema ku ew bi xwe piştgiriya kesê ku ne nivîskarekî bi rastî ye, bêhtirî xwe piştgiriya yê wilo dikin, bêhtirî xwe wa didine pêş. Yanî yekî ku ji ber ku nivîskarê bi rastî ew ê ku lîkolîna çêdike û ew ê ku rexna şeştiya dike, ew siyasetmedar ji wa kesê wilo aciz dibin û wa didine terefekî û bêhtir ew kesê ku ji wa re xwe tewênin û Û methê wa dikin, wa bêhtir dine pêş ew ê ku ne nivîskar in. Mamoste niha em bêjin saziyên rewşenbîrî ev yek nakeve ne hemû sazî rastî em behsa ew kesên ku belkî ne sa yanî saziyên gi kesna bidin pêş û û şevbihêkan ji wan derxin ne helbestvan bin yan ne çîroknivîs bin yan ew weşanxaneyên gi em bêjin berhemekê çap bikin ne di wê asta çapkirinê de bin. Niha yanî ev saziyê rewşenbîrî ez nabêjim wela karê we tev de boş e û ya bi kêr nayê. Bi rastî heye yanî di karê we de karê baş jî heye û karê karê wek şevwêrka jî wê rojê di li Hererekê me dawiya meha Remezanê xwestin û em dîtina kesê hazir nas bikin. Bi goyê me tiştê muha bihûrî gelek kar hatine kirin wek şevwêrka bûn wek wensê bû û ev na ne karê rewşenbîra ye û di vê dema hestiyar û gumtê re derbas dibin ev ne karê rewşenbîra karê rewşenbîra divê tiştê ku tê xwestin îro bê kirin. Karê yanî em tiştê ku îro tê xwestin ku îro ez nekim siba karekî dî tê xwestin îro li min çû. Ji bo lo kesê nivîskar Belê. Mamosta. Divê heqê roja nefsa wê rojê heqê wê bidiyê de. Baş e, niha demek em karin bêjin li gorî sedeman te anî ziman bandora rewşa siyasî li pêşketina wêjeyî heyî. Ev yek em ji gotina te fêm dikin. Em vegerin behsa berhema te bikin mamoste Nayif ez Zeredeştî ye. Em nas bikin beşên giring di vê berhemê de. Bes berî wê ne taban pêşketin heye. Belê. Bes ne wek gotê xwestin. Ne go. Ne wek gotê xwestin gerek ne bi rengê ve gelkî ji wilo çêtir. Ne li gorî derfetên ku heyî. Yanî pêşketin heye bes gelkî hindik e. Lê em karin bêjin heye. Bi nisbet ji pirtûka me te got pirs çawa bû? Belê mamoste me behsa pirtûka Ezredeşî ya kir. Niha berî hinekî te anî ziman sedemên bijartina te vê berhemê giringiya zanebûna milet bi ol û dîroka xwe. Em nas bikin beşên giring di vê berhema te de mamoste Nayif. Beşê girîng taban çima me yek jê min çima Zeredeşî îxtiyar kir me beriyê kêlîkê min got ji ber ku wek ola Zeredeştî oleke kevnar û û hewqasî ola sê împaratoriyetê Firsê bûn û berî wê ya dewleta Mîdî bû. Çima hewqas şerê wê tê kirin, çima hewqasî winda bûye, çima hewqasî kes ê Zeredeştî hewqa kêm mane. Yanî mana hinek li Îranê û êdî li Hindê ne, li mintiqa Kocarat in. Me ev dafe bû ji min re. A dîtir beşê muhim tê de ji xwe min tê dayê xuyakirin Zeredeşt kî ye? Wek Nebî Zeredeşt, Zeredeşt kî ye? Me feslê ewil li ser vêna ez lêkolîn kiriye. Çar fesla ye. Ji çar beşan pêk tê. A çar fesil in. Ê ewil li ser Zeredeşt neşa wî, Zeredeşt kî ye, li ku dê çêbû, şexsiyek heqîqî ye wele wehmî ye, araê kesê ku li ser behsa diyaneta Zeredeştî kirine, ola Zeredeştî, me araê wan standine û û heta hatiye yanî Mentiqa ku lê çêbûye qewmiya wî çi kes e, çi demê de bû. Yanî ser vêna beşê ewil. Beşê di duwa ser kitêba Ola Zeredeştî Evista. Evista çi bû? Yanî naveroka wê çi bû? Ser naveroka wê, ser eqsamê wê na ser yanî 340 û 7500 gotina. Kitêba Avesta beşê wê na çar beşê wê sereke hene ya Avesta zimanê wê zimanê Avesta çi bû? Bi çi zimanî hatiye nivîsandin? Bi çi tîpa hatiye nivîsandin? Li ser vê jî ser kitêba Avesta beşê dîtir meselen ola Zeredeştî çilo li ser çi ava bûye? Ola Zeredeştî ser çi ava bûye? Bi dayê xuyakirin yanî ola Zeredeştî wek hemû ola Sê riknê esasî hene di hemû ole de heta olek çê bibê divê ser sê beşa ser sê rikna eva bibê el usturaya el mu'teqed û tiqûs û îbadat in. Me hatiye vêca behsa Va tiştê esereke û ola zeredeşî ser ava bîye, esatîrê wê çi ne? Li muteqedatê wê çi ye? Muteqed thenewî ye ya ku dibê el xeyr we şer. Li ser wê jî ez axivî me û li ser tiqûs û îbadatê wê, tiqûs el mewt û tiqûs tahara û tiqûs yanî li ser muteqedatê wê jî ez axivî me. Beşê çara etêm Beşê dawiya li ser ola Zeredeştî û olê heyî ê piştî Zeredeştiyê re. Zeredeştiyê û Yehûdiyê çi muşterekat nav wa de hene? Yehûdiyê çi ji Zeredeştiyê biriye? Piştî Mesîhiyê Xiristiyan diyana Xiristiyanî çi ji Zeredeştiyê biriye? Îslamê çi ji Zeredeştiyê biriye? Piştî Êzîdiyê çi Êzîdî çi ye û Zeredeşî çi ye? Her du yek ol in wella ji muxtelif in ji hev du, çi muşterekat nav wa de hene, çi tiştê ku ne wek hev hene li ser wê jî ez axivî me. Zeredeştiyê û li manewiyê ew jî diyana li manewiyê li ser wê jî me muqarenat û ka Nebî Manî çi kiriye û kesek Esasî wî kesek Zeredeştî bû wî jî xwe elan kiriye Xatim el Enbiya. Ser mesela ser mecûsiyê çi me dibêjin ola Zeredeştî, ola mecûs e, ola Ebetetun Nar e. Me hatiye diyar xuyakirin mecûs kî ne û çima. Hedef jî çi wextê dibêjin ola Zeredeştî, ola mecûsiyê ye. Yan hatiye ez pişt re ez hatime me li ser agir şixilî me. Agir û qudsiyeta agir. Di zerediştiyê de ya ku wextê dibêjin dibê ebedetun nar. Ka rast e mesela zerediştiyê ebedetun nar e ka ev olê dî agir cema çawa ye? Qudsiyeta agir cem va diyanetî çawa ye? Di navbera olan de. A di di İslamê de, di mesîhiyetê, di yehûdiyetê de qîmetê agir, qudsiyeta agir hebû tune bû. Ez îsbat dikim û li cem hemû ola qudsiyeta agir heye. Bes çima wa îtîham dikin ev jî gayat ne. Beşartî peyde hene. Belê. Belê mamoste belê berhema we Mukaşefat fî zemen el cehîm ji xwe destnivîse ji bo çapkirinê ji sala 2021 bawerim amadeyî gelo sedemên derengmayîna derxistina vî berhemê çi ne mamoste? Ew bi xwe berî heta 2020 20 21 wana ev pirtûka me yanî yanî hazir bû ji çapkirinê re yanî cahiz bû ji çapkirinê re. Bi rastî ne çapkirina yîna ew li min vegerê. Yanî ez jê re vala nebûma. Ez bêhtirê xwe belkî pirtûka Mukaşefat fî Zemenî Cehîm bêhtirê xwe gotar in. Gotarê ku min nivîsîne berê, tehlîlatê ku min dana di wan gotara de û hinek dîrasat, dîrasatê behthî ê ku me meselen li ser nîzam el kantonat li Swîsra me dîrasek çêkiriye. Nîzama kantonata li Swîsra û muqarena wê ne bi Rojava re. Ew wek dîrasekê vêca ev cehze ji beriya 2020 ve bes me li min vegerê ez bêhtir min nedixwest jî ew çapkirina weke dibê çi dibê mehellî ya herêmî ew a ku li li metbaekê diçin çap dikin û rûpelê na belkî carekê bixwên cara di duwa tê avêtin. Ev yek a di duwa jî dibînîn îtarekî mehellî de, îtarekî herêmî de ew pirtûk bîkûn cihkî dî tune ye. Herê Şamê tune ye, herê Kurdistanê tune ye, herê Tirkî tune ye. Ê min bêhtir ez wilo dibînim gerek berhemê yekî bi riya ça bibin bi riya dûr neşir. Ew ê got miaridê di welî de muşareke dikin. Wek a niha mesela pirtûka min yê Zerediştiyê bi Darüzzeman ewwel me'red piştî çapkirinê li Qahîre çêbû Me'red Kîtab el Erebî li wê dê hate erdkirin. Sala îsal Me'red Kîtab vir çêbê wê bê erdkirin û wilo jî yanî tişkî dinivîsêne bera bera Berhem bêtir belav dibe. Bi riya dûrneşê gildervî herêmê niha te anî ziman hin xal di derbarê em bêjin wekî em xalên lewaz gi di çapxaneyên herêmê hebin. Ew xalana te got mesela cûdeta pelan eger xalên dîtir hebin mamoste dikar bêje. Ê wek min got yanî wela niha yanî çapxanin hene yanî ez dibînim wek ew ya çi ye dibê dar li navê nayê bîra me pelê wana xweşik in û baş in. Bes belkî ew jî dar neşira yanî ne ku û li vê dê çap dikin. Lê bêhtirê xwe meselê Pelê wana ne baş in û zû jev de dikevin û heta ew ew qapê pirtûkê kaxeta adî ye yanî kartona adî ye. Belê. Mesele li ser qaxez û çawa tê çapkirin ne meseleyê em bêjin. Adîtir yanî tetqîqa lugewî, tetqîqa yanî niha heta ku Pirtûk dar neşir tebîî nî. Şert û mercên tebîî hene. Tedqîq îmlaî tê kirin, muraceek tê kirin, heta îxrac û tesmîm û temamê wêna bi rengekî akadîmî tê li ser tê sekinandin ji bo şaştî tê tune bin. Ê ev yek li ba me gelekî nayê kirin. Li ser nasekinin. Belê. Baş mamoste ji xwe berhemek we bi zimanê kurdî jî wek destnivîs heye ka em behsa Gava nivîsîna we bi zimanê dayikê bike. Bi zimanê dayikê teban ez zû da ji ji heştiya ve wek zimanê dayikê nivîsandina zimanê dayikê ez zanim binivîsim û ez û heta di 86 de 86 bû dibêjim wek ku ez ne şaş bim Zagros Haco Doktor Zagros Haco xerîcê edeb kurdî ji Mosko Li vir dewrek ji me re vekir li Qamişlo bes şolî çêbû nekemiland. Berdewam nekir. Berdewam nekir bes çend yanî weke dibê tiştî ez sereke danema. Wek ziman û xwendin wek me ji xwe me gelekî hemal kir. Lê di va salê çûyî de xwendina wêna ez tim û tim kurdî ez ji xwe li mal dixwînim. Wek nivîsandin jî wek me ji te re got berhemek li ser ew pend û gotinê bav û kala wateya gotinê. Yanî ev gotin kengî tê gotin. Ev gotina bav û kala Kengî tê gotin di civakê de. Belê, kengî dema wê. Aha, meselen gotinekê wê bêjê meselen dibê çêlê bibîne û şîr jê bixwaze. Belê. Yanî ev ser çi tê gotin? Nîşaneya çi? Wateya wê ne ya çirokbûnê ye. Yanî ya çirokbûnê kesekî got hêviya ti merdbûnê jê nake. Belê. Tirasin hukmê xwe li ser wî ev gotin Wa bi wê watê tê gotin. Belê. Vîca gelek gotin taban ê şêr şêr e çi jin e çi mêr e taban ew jî dema ku Belê. behsa jinekê tê kirin û jêhatbûna wê û zanebûna wê tê mizînê ku ya exî Belê. şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Belê. Mamoste demek yanî dem heyî dema ku em bêjin ew nivîskar, rewşenbîr û lêkolînenên lêkolînerên ku bi zimanê erebî dinivîsînin dem heyî dema ku Hewl bidin bi zimanê dayikê jî binivîsînin. Bêguman, bêguman. Ez karim dema xwe hinkî bera ji me li medreseya erebî xwendiye û me camea erebî xilas kiriye. Xwendina me bi erebî ye. Ez karim bi erebî bixwînim û bi erebî binivîsim. Bes karim demekî ji xwe re bidime zimanê xwe yê dayikê. Ez yanî mesela ziman Bilakis çiqa zimana bêhtir zanibê zimanê dîtir sehltir dibê. Belê. Ha yani yek karê bera evna ne muberrej ey kesî re bêje wela ez bi erebî nivîsêm zimanê kurdî. Ez jê re ne vale me. Na, tu dikarî wextekî jê re bihebdênî û zimanê kurdî bixwînî jî û binivîsînî jî û berhema jî bi zimanê kurdî çêbikî. Û ev ne nabê eqebe ji zimanê erebî re û tu bi erebî jî binivîsînî. Lê divê baş bixwînî, baş di wê babetên ku binivîsî baş zanibê wê çi binivîsîn û çawa binivîsîn. Belê, belê, baş wê ji xwe divê zanibê û dû re jî wek me got heta bi zimanê kurdî dema ez pirtûkekê çêkim, berhemekî çêkim, Kesê zane hene bi zimanê kurdî karin lê vegerekê lê çê bikin û serrast bikin şaştiyê tê de yanî wek ya erebî ez mesela me hiqûq xwendiye zimanê erebî de belkî yekî edeb erebî ji min çêtir zanê tenê ew yek ew ê li vegera ziman ew ê bike extayê şaştiyê imlayî tê de hebin ew ê serrast bike. Baş mamoste Dema me jî rastî hindik mayê şîretên lêkolîner Nayîf Çiwîro ji bo nifşên û di derbarê nivîsîn û lêkolînan. Ez taban di serî de ji xwe ez we spas dikim û saeta we xweş û karê bûyer pîroz e, karê bi vî rengê hatike ez we spas dikim. û ez hêviya berdewamkirinê ji we jî dikim û serkeftinê ji we re dixwazim. Bi nisbetê ji kesê nivîskar, kesê rewşenbîr, ez hêviya min ew e ku li gor demê, li gor xwestina demê kesê rewşenbîr, wextê em bê rewşenbîr yanî rewşê bêhtir bîra rewşê dibê. Rewşa heyî ji xeyrî xwe bêhtir wê rewşê jev derdixê. Gerek e ji xeyrî xwe bêhtir zanibê çi ji miletê me re tê xwestin. Çi ji ji vî miletê her tê xwestin ev miletê ku bi hezarê salan di bin destê xelkê de maye. Derfetek hatiye bi qelema xwe, bi nivîsandina xwe, bi lîkolînê xwe ronahiyê li pêşiya kesê siyasetmedar û kesê belkî ê siyasetmedar ê esker nizanê wa mesela wê pêşiya wî ronî bike. Ji kesê nivîskar tê xwestin û bêhtirê xwe kesê lîkolîner. Meselê beşê dî ê nivîsandinê ez nabêjim jê qerin lê tiştê giring ê ku îro tê xwestin bera ew ewlewiyê li cem me ji wî tiştî re bê. Adî zimanê dayikê, zimanê kurdî, zimanê dayikê ew bêguman Divê em ser guhê xwe re nabêjin û em zimanê xwe bixwînin û pê binivîsînin û em her kesî jî em navtêdanê pê bidin ku bi zimanê xwe jî bixwînê. Belê mamosta we hewl nedaye tu carî hûn berê pênûsa xwe bidin beşekî wêjeyî wek çîrok û helbest? A me yanî Min bi xwe xwe jê re vale nedîtî bi rastî. Yanî mesela lîkolînê yanî belkî niha li malê li cem me got nebê nebê hezar pirtûk cem heye kitêb heye. Yanî bi tekîd û di laptopa min de jî zêdeyî 10000 pirtûk heye ê PDF. Ew lîkolînê ku ez ser dişixulim, divê ez bixwînim heta ez wana bikemilênim. Fe bes şê çîrokê ez dibînim kes nediye hene. Ez karim çîrokê Belê. Pisporî çêtir mamoste tu dibînî pisporî bêtir mero mafê nivîsînê. Yanî ez dema ez rajime zêdeyî beşekî barekî Yanî ez çîrokê jî binivîsim, helbestê binivîsim, lêkolînê bikim û ez gelek kara bikim ez ê timama de bifeşilim. Belê. Ez dibînim feşela însan bêhtirê xwe dema ku gelek riya li pêşiya xwe vedike. Belê. Baş e mamoste niha ji xwe hûn karê siyasî jî dikin. Bêtir Nayîf Çibîro xwe weke siyasetmedar dibîne yan wek nivîskar û lêkolîner dibîne? Ez Ez wek lêkolîner xwe dimeyzênim, wek kurdek siyasî serbixwe dibînim di karê min di lêkolînê de ne meyldarê yek terefî ye. Ez niha emîndariya giştî ya ya Encûmena Niştimanî de me. Ez ti carî xwe nabînim dijî. rêveberiyê. Dema ez di rêveberiyê de bûm û di mehkemê de min kar dikir ti carî min xwe nedidît ez dijî Encûmena Niştimanî Kurdî bûm. Min ti carî xwe dijî wê nedît. Ez tim û tim dibînim gerek e her du lev vegerin. Nakokiyê di nav wa de divê bêne rakirin yan newna dîroka me xwe nûjen dike tiştê berê hatiye serê me wê îro jî bê serê me. Ez wî rengê nêzîkî siyaset û lîkolînê dibim. Belê. Mamoste di dawiyê tu bixwaz gotinek dawî hebe tu bêje kerem bike. Dawî ez dîsa dibêjim spasiya we dikim û serkeftinê ji we re dixwazim û saeta we xweş. Belê gelek spas ji bo te lêkolîner Nayif Çbîro her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja. Bi vî awayî bernameya Şevhest bi dawî dibe ta xelekek dî li hêviya min bin ez Şev Hesen bi xatirê we.